Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun. Hoş geldiniz. Pêşwazîkirina geştyarên ji Rojelatê Kurdistan û Îranê ne li parêzgeha Colemêrgê ya Bakurê Kurdistanê. Şanda kompanyayên geştyariyê yên ji Rojelatê Kurdistan û Îranê roja 27 Nîsanê ji deriyê Sînoriyê Esendereyê li navçeya Gevarê derbasî parêzgeha Colemêrgê bûn. Şanda geştyaran ji aliyê berpirsên bajêr û kompanyayên geştyariyê ve bi def û zirne û kulîlkan hatin pêşwazîkirin. Roja yekem li navçeya Şemzînanê serdana herêmên geştyariyê kirin. İran İslam Devleti'nin 4 il Bejeçar bajarên Komara İslamiya Îranê sed û yek kompanyayên geştyariya îro anîn Şemzînanê. Em niha li girê temaşekirinê ne. Erdnîgariyeke nuwaze ye û cihekî xweş ê geştyariyê ye. Mêvanên me gelekî ecibandine. Geştyar li hemper xwezaya xweş a Şemzînanê matmayî man. Doğa olarak çok güzel yerde. وەک خوازا جیهێکی gelekî xweş e. Ez dibêjim qey vê demsalê de xweştir e. Ez gelek cihên Tirkiye geriya bûm. Berî çend salan hatibûm vê derê jî. Em niha wek grûp hatin. Em ê bi berfirehî li her derê bigerin. Hêviya me ew e em ê geştyaran jî bişînin vê derê. Şanda geştyariyê ya Rojelatê Kurdistan û Îranê ku ji 101 kesan pêk hatiye dê 3 rojan li herêmên geştyarî yên Colemêrgê û navçeyên wê bigerin.